Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê Müslümanê baş, mezinê qedr û qîmet û genc û xortê jîhatî û zarokê şirîn û delal û baş. Em ê îro jî behsa ew tiştê ku dezmêja meriva betal dike behsa wan bikin. Dîsa em ê ji kitêba alimê me Seydayê me Kalkê Xelfe Yûsuf Topçî xelkê Zengezûrê Bazîdê di kitêba wî Îrşadul Îbadê binihêrin ji wir dewam bikin. Em beriya Xwendina kitêbê dixwazin mana wî êzet bikin wera bi telxîs bi kurtayî bêjin. Ew tiştê ku dezmêjê betal dike ewna hene alima kitêba xwe de gotiye çar pênc kalkê xelîfe jî çar dibêje. Feqet ev kitêba hanê ku medresa de şafiya didine xwendinê zarê xwe Gayetul Îxtisar Gotiye pênc hene ew jî ew tiştê ku ji pêşiya meriva paşiya meriva derdikevin. Ya duduya jî razan ya sisiya jî çûna eqil ya çara jî destê mêr û jinê ecnebî li hev bikevin ya pênca jî însanê ku destê xwe bide. Hundirê destê xwe ferc veya xwe zekerê însanekî veya yê xwe bixe veya hût paşiya xwe bixe ev pênc tiştana dezmêjê betal dikin. Îja ev tiştê ku dezmêjê betal dikin lazim e meriv teferuatê wan jî bizanibe. Teferuat jî wiha dibêje. Bab û newaqîzil wudûî, behsa tiştê ku dezmêjê betal dikin. Ew ê wudûê betal dikin çar in. Kalkê Xelîfe kitêba xwe de wisa gotiye, Ew tiştê dezmêjê betal dikin ewna çar in. Yê ewil yanî ya yekemîn derketina ba û veya eynek eger çi nadir be. Ji pêş û weya paşî. Demekî ji pişiya însana, ji paşiya însana eger çi tiştekî nadir be jî ba veyahûd eynek yanî tiştek ji însana derkeve. Ji xeyrê menî ew tiştê derdikeve jî gerikî menî nebe. Çunkî menî derkeve wî çaxî ğusl ferz dibe. Însan bi menî cinûb dibe. Ji bona wî ew tiştê ku dezmêjî betal dike dibêje menî dezmêjî betal nake. Feqet ew tiştê din ê pişiya însana paşiya însana derkeve çi ba be û çi jî tişt be eyn be yanî madde be ewa derkeve ewa dezmêjî betal dike. Mesela gotiye wekî naha her du bewl in we kurm û xûn e. Mesela her du bewl yanî bewla mezin bewla piçûk yanî dezmêja mezin dezmêja piçûk ew her derkevin dezmêj betal dibe. Hem jî kurm mesela kurm derkeve veya xût xûn derkeve dibêje ewa dezmêjê betal dike. Tu bizan, kalkê xelîfe wiha dibêje, derketina ewêt nadir betal nakin. Yanî derketina ba we eynek ew betal dike feqet ha gotiye derketina ewêt nadir wudûê betal nakin. Li nik her sê îmamêt maî. Digel îmamê Şafiî ev tiştên nadir jî Dezmêjê betal dike lê belê hersêk îmamê dinê yanî çar mezheba da îmamê Henefî, îmamê Malikî, îmamê Henbelî wana jî gotiye çi wana gotiye derketina ew tiştê nadir wuzû ê betal nakin. Li nik her sê îmamêt maî. Wekî niha kurm û xûn e mesela. Ana gorî sê mezhebê dinê tiştê ku matad nebe û nadir be ji pişiya însana paşiya însana derkeve ew tiştana dezmê jê betal nake. Lê belê ana gorî mezheb Îmamê Şafiî xîncî menî tiştê dinê çi derkeve. Çi nadir be jî ewana dezmêjê betal dikin. Meselekî di jî heye gerik em bizanbin wisa dibêje Kalik Xelîfe, eger yek şilaî di nivînê xwe de veya lîbasê xwe de dît. Mervek nivînê xwe de veya xwe li ser kincê xwe, lîbasê xwe, kincê xwe de şilayek dît, lakîn cîmaa xwe nedihate bîra wî. Yanî nedihate bîra wî cîma kiriye. Mana cîmaê ew munasebetê zewciye yanî digel jina xwe û raza bû û ew îşê mêrûjintiyê nedihate bîra wî kiriye. Eva bîr kiribû nedihate bîra wî. Ew bi kêfa xwe ye. Ew bi kêfa xwe ye. Bi hesabkirina wî menî hem ğusilkirin. Yanî yan yê hesab bike bêje eva menî ye hatiye, madem menî ye wisa ne û ez ê ğuslê bigirim. Bi kêfa xwe ye yanî kêfa xwe ye mana wî gerîkê rind ha duşunmîş bibe qerarekî bide li ser wê qerarê hereket bike. Weya ferzkirina wî mezî yan yê bêje eva menî ye ğusl bigire yan jî yê bêje na eva menî nîne yê tiştekî din ê ferz bike, farz-i muhal ça dibêjin, ferzkirina wî mezî û hem şûştina wî we terka ğuslê. Yanî li hember wî di rê heye yan yê bêje eva menî ye, wisa madem menî ye ê menî derkeve ğusl ser meriva ferz dibe û yê wî menî hesab bike ğusla xwe bigire yan jî yê duşunmîş bibe binihêre mesela bîn bike duruma wî binihêre mîqtarê wî binihêre û gelo tiştekî qalind e, tenik e, çi ye lê binihêre. Anegir yan jî yê ferz bike ku bêje eva menî nîne lê eva mezî ye. Eva mezî ye wisa ne yê bêje wî çaxî jî lazim e şûştina wî û terka ğuslê. Yê wî çaxî ew elbisê kincê xwe veya xwe cihê ku ew mezî lê girtibe yê wî ya bişo û wî çaxî ğusl lazim nake lê belê dezmêj jê re lazim dike. Meseleka dinê ca pekî mezî çi ye? Yanî çawa ku vir da tê fehmkirinê ji însan bewl yanî mîz derdikeve pişiya însan ya diduya menî derdikeve ya sisiya jî mezî derdikeve mezî. Tiştekî dî jî hene jê re dibêjin wedî yanî ji vücuda însan Ji aletê wî pişiyê de tiştê mu'tad çar tişt derdikevin, yek mîz e, yek menî ye, yek mezî ye, yek jî vedî ye. Ji pekî mezî çi ye? Dibêje mezî şilayêke peyda dibe li nik rabûna şehwetê. Mezî şilayêke peyda dibe li nik rabûna şehwetê. Wextê şehweta însana tê, ji beriya menî Şilayîk peyda dibe wekî zemqê ye wekî 404 ewa jî mesela jê re mezî dibêjin. Ewa mîz nîne û hem jî ewa menî nîne. Mîz nîne çunkî mîz her kes zane avek e. Menî jî ew jî qaydeyek din ê hinekî ha giran e. Lê mezî ara mîzî û ara meniyê de ye. Rengê wê ya spî ye û hem jî wek dortizdortê wek zempê ye. Ewa jî kingî tê kifşê. Mezî şilayiyeke peyda dibe li nik rabûna şehwetê. Lê pekî wedî çi ye? Wedî jî avek spî ye, tîr e. Wedî ew jî tiştekî din ye ji mezî diha mezintir e. Ew jî çi ye? Avek spî ye, tîr e, xaric dibe yanî derdikeve li pey bewlê. Axtî însan dişine dezmijaxinê piçûk xira dikin wî çaxî ava dezmêjê derdikeve, bewla wî derdikeve, îdrara wî derdikeve. Piştî îdrarê jî avekî spî tîr derdikeve ew jî li pey bewlê derdikeve. Ev ya ya re çi tê gotin ew jî jê re wedî dibêjin. Weya li nik hildana şeyekî giran. Yani wextê meriv şeyekî giran, tiştekî giran hildide, wî çaxî zor tê li ser pişta însana, bedena însana, ew çaxî jî ji pişiya însana ev ava spiya tênik tîr jê re tê gotinê wedî ewe jî derdikeve. Îja her du jî necîs in. Her du jî necîs in. Kijan mezî yek jî wedî herd jî necîs in. Ewna ğuslê wacib nakin. Hukmî ew e. Hem necîs in, dezmêjê dişkînin, lê belê guslê wacib nakin. Wudû betal dikin. Yanê ewan ez dîsa bixwînim dibêje her du jî necîs in, guslê wacib nakin, wudûê betal dikin. Yanê guslgirtinê wacib nakin, yanê meriva cunûb nakin, lê belê dezmêja meriva dişkînin. Eva jî hukmê derheqê ew tiştê ku pişiya însana derdikeve, kalkê xelîfe teker teker eva ji me re îzah kiriye û ji bona em evî rind bizanibin. Demekî em telxîs bikin yanê bi kurtayî bêjin anegorê gotina kalkê xelîfe ji pişiya însana xeyrê tiştê nadir, ew tiştê nadir ayrî ye, mesela xûn tê, kêm tê, kurm derdikeve ew ayrî. Xîncî wana tiştê muhtadî normal çar çeşît av derdikeve. Yek mîz e, Şerîet şermê naxwaze. Ya didiya menî ye, ya sisiya mezî ye, ya çara wedî ye. Menî wextê derkeve dezmêjê betal nake lê belê guslê wacib dike, însan cunûb dibe. Dezmêjeka daha mezin jê re lazim dike. Feqet xîncî menî ew hersê tiştê dinê yanê mîz û mezî û wedî derkeve Ewna dezmija însana betal dikin, hem xwe jî necîs in, eger bigihêje li ser kincê însana veya bedenê însana gerek ewna werinê şûştinê û piştî şûştina wana careka dinê dezmêj bigire ewa kafî ye. Lê menî derket, menî meriva cinûb dike, piştî derketina menî lazim e însan ğusla wacib bigire. Eva mesela ewil e ya mesela yekemîn. Yê duduya mesela duyemîn veya duduya ew tiştê ku dezmêja merva betal dike çûyîna eqlê ye. Yani eqlê însana here wî çaxî dezmêja însan jî tê keştandinê. Çûyîna eqlê ye bi newm weya cinûn weya merez weya serxweşî. Yani bi xewnê bi razanê bi newm yani manayê bi razan. Merv raz e, eqlê wî serê wî here, dezmêja wî betal dibe. Weya cinûn, mervekî cinî bibe, mecnûn bibe, ew jî aqlê merva serê merva dibe, bi sebeb wiya jî dezmêj tê keştandinê. Weya merez veya nexweşîk heye, ew nexweşiya lê dixe eqlê merva serê merva dibe, ewa jî dezmêjê dişkîne. Weya serxweşî, em însanekî em bêjin serxweş bû, Yani çi şerab xwar veya tiştekî helal û heram xwar bi wî serxweş be. Ew tiştê heramxwar nayî gunehê ayrî ye, lê belê wextêk serxweş bû, ew serxweşbûn jî dezmêja wî dişkîne. Ji mesele vir da henin kalkê xelîfe wan meselan teker teker me re dibêje, piştî hukm dibêje, îzaha wî jî dike, dibêje wuzû naşkê bi razana xefîf. Bi razana xefîf dezmêj naşkî. Gelo razana xefîf çi ye? Ku denga dibihî. Însanekî xwe dirêj dike, çavê xwe digire, em bêjin denga jî dibihî. Hê tam aqlê wî serê wî neçûye, denga dibihî. Egerçî nizane çi dibêjin. Gerçî nizane çi dibêjin, feqet deng tê wî ya. Yanî kelîma, herfa, cumla ji hevdî ferq nake. Mesela yekî kêleka meriva dibêje Ehmed çû mala xwe. Bîr dike nizane gelo Ehmed çû mala xwe van kelîma ji hev ferq nake. Ema dizane dehe meriv rûştine û xeber didin veya jineke veya zareke veya televîzyon vekiriye û dengê televîzyonê tê wî xeber dibêje mesela. Feqet deng tê wî hevdî nade ferqkirinê û gerçî wê şeklê be yanê gerçî nizane çi dibêjin lê belê denga jî dibihê a ev bihîstina wî dengê nahêle dezmija wî betal bibe. Beta yanê dezmij bi razana xefîf ew xefîfa ku deng dibihê çiqas ku nizanbe mana dengê çi be jî lê dizane ku însan xeber de ve televîzyon ew ra dengê televîzyonê ev e dengê zarekî ye ew çaxî ewa dezmijê naşkîne. Hem bi razana digel mehkembûna meq'edê bi erdê ve. Hem bi razana Digel mehkembûna meq'edê bi erdê ve yanî meq'eda xwe yanî ew cihê ku li ser wiya rûdine, ew cihê ku ji wiya. Ba û tişt derdikeve yanî ew meqeda însana, dubira însana û ya mehkem bide ser ciyekî û rind ser rûne wisa bike îmkana tiştekî ku ji wir derketinê tune be, ça erebî dije heyetê mutemekîne. Wisa rind dide rûştandinê ku mesela wextê ku li wê halê razê û afê dersin bîn û tişt ji wî nikare derkeve, li wê halê razê ew çaxî dezmêja wî naşke dibêje. Yê sisiya yani ew tiştê ku dezmêjê dişkîne ji wana sisiyê wana çi ye? Destana qubil û dubra însan û cina ye. Yanî merivekî destê xwe bide qubil yanî pişiya dubir jî paşiya însanekî. Mana pişiyê yan ne ew e destê xwe bide singê wî veya em bêjin ser çonga wî sa na. Mana pişiyê tabî vir de bi edeb dibêje yanî aletê wî ku aletê mêrwanî aletê jinanî mesela dubir jî ew meqeda wî dubira wî. Însanekî destê xwe bide yanî tabî kefa destê xwe yê niha îzah bike, destdana qubil û dubura însan ne ku heywana, yê însana destê xwe bidê dişkê lê ya heywana bidê anegurê mezheb me şafiya neşkê. Çi hey ewî ku destê xwe dide çi sax be, çi meyît yanî çi jî mirî be, çi mezin ew merivê ku meriv destê xwe dide ya ew merivê ku xwiyî dest. Lê ewî dinê destê wî lê ketiye, ewa jî çi mezin be çi piçûk be. Bi kefa her du destan. Tabî destdayîn jî bi kefa her du destan. Kefa her du destan bide pişiya zarekî veya mezinekî yanî însanekî hem çi sax be çi jî mirî be Wî çaxî dezmêja wî dişkê. Pekî go ca bi her kefê her du destan go mana kefê çi ye? Yani go bi kefa her du destan ne ku xeyrê wan. Bi kefê destê xwe bidê dezmêj dike. Lê xeyrê wan xeyrê kefê destê xwe bide pişî paşiya xwe ve yekî dinê wî çaxî dezmêja wî naşkê. Pekî ew çi ye? Ew qedrê ku digihêje hev li nik dayîna hev. Digel quweta hindik. Ew qedrê digihêje hev, ew qedrê destê meriv aha digihêje hevdî. Li nik daîna hev, wextê meriv destê xwe dide kêleka hevdî, digel quweta hingiv, bi quweteka hindik, ne ku quweteka zorê aha bidî rind bişidînî sana, ema wextê bi quweteka hindik meriv wextê destê xwe dide hevdî, ew cihê ku tê kifşê Ewa zahirê wî ye, zahirê kefa însana ye, lê ew ciyî nayê kifşê, ewa jî kefa însan e. Îşte ew ciyî ku nayê kifşê, ku pişiya însanekî, paşiya însanekî bikeve, wî çaxî dezmêja wî ya betal dibe. Lê pişta destê wî ya mesela, wextê meriv hat dike û ha tê kifşê, ew cihê tê kifşê jî lê keve, wî çaxî dezmêj betal nabe. Dîsa wiha dibêje, dibêje wudu betal nabe. Bi destana cihî mûyî li ser zeker, ew cihê ku mû heye, yanî ew cihê ku etek tiraşî tê kirinê pirç heye, meriv destek bide li ser ora ewa dezmijê betal nake. Ew cî go pişî paşî yanê ew cîhaza însana mêranî veya jinanî ew xwe dezmêj dişkîne. Dev dorî wî keve û çaxî naşkîne. Ji bona gotiye çi ew cîhê mûyê li ser zeker û ferc. Ew cîhê mûyê li ser zeker û ferc. Ew cîhê ku meriv eteşk tiraşî dike wê terefê bi destê xwe meriv bêje bidest li ser ora ewa dezmêjê naşkîne. Hem bi daxilkirina dest ji heywana. Çawa ku cahilê nasa zen dikin. Hine cahil wisa zen dikin. Yani wextê ku heywan henin ça hêja gotê destê meriva pişî paşiya însana bikeve dezmij dişkîne. Lê belê yê heywana bikeve naşkê. Êja berê heywan nexweş diketin mesel derman dikirin destê wana lê bigirta ew çaxî dezmij naşkê. Ji bona wê gotiye çi? Hem daxilkirina destê di heywana de çawa ku cahilê wisa û zen dikin, yanî destê meriva aletê heywana bikeve dezmêj naşkê ya însana bikeve jî dezmêj dişkê. Yek jî li ser mûyê însana bikeve yanî ciyê etek tiraşî dezmêj naşkê û bin yê mêra mesela binê wî de haşa ji we hêlik dibêjin wî çaxî anegorê şafiya destê wan a birkeve jî dezmêj wî naşkê. Yê çara ew tiştê ku dezmêj dişkîne ji wana tiştê çara ji ew e li hevketina çirmê du mêr û jin ne mehrem in. Du mêr û jin ku ew jî mehremê hevdî nînin, çêrmê wana yanî postê wana, beşera wana hev bikeve, ewa jî dezmêjê dişkîne. Çi hey, çi sax bin, çi meyît, çi mirî bin. Yanî însanekî sax here destê xwe bide mesela merivekî mêrê sax veya jinê sax here destê xwe bide mêr û veya jinekî mirî, Ew çaxî ew jî mehremê wî nebe, ew çaxî dezmêja wî jî dişkîne. Yanî mirîtî û saxtî qayda me betal nake. Lakîn wudûa meyît betal nabe. Vê durumê de dezmêja kê betal dibe? Dezmêja ew mervê sax betal dibe. Dezmêja mervê mirî betal nabe. Mana vî çi ye? Yanî mesela mervek mirî ye û Em bêjin mela veya hût însanek çû ew şûşt ğusla mirî hanê em dişon beriya defnkirinê dişon. Îca ğusla wî hatibe girtinê em bêjin yek jî kefen lê dike û telên hê destê wî çû cihekî mirî ket û bêje wele dezmêjan betal bû dezmêja mirî jî betal bû em careka dinê bişon wisa na. Dezmêja mirî betal nabe. Ew sade dezmêja ew merivêkê sax betal dibe. Kalkê Xelîfe ji bona wî gotiye yanî. Ne ku bi destdana mû, mesela meriv destê xwe bide mû we diran, e got çêrm, mesela çêrmê jin mêrekî lev keve, ew jê mêrê namehrem, çêrmê wana lev keve, ew çaxî dezmêja wana betal dike. Lê belê mesela destê tê yekî, çêrmê yekî, mûyê yekî dinê ket, ne ku mû, diran, tirnax we ez ezayê cuda. Em bêjin destê xwe da mûyê ya veya xwe da diranê wî veya tirnaxê wî xist, ewa dezmêjê betal nake. We e'dayê cuda. Mana e'zayê cuda çi ye? Mesela trafîk qasî kiriye, bela ketiye serî, tiştek biye milê wî, qiçê wî, guhê wî mesela ji wî ya dûr ketiye û ji bedena wî ayirmîş biye. Meriv wî ya hilde bîne, ewa dezmêjê meriva naşkîne. Çi gotiye? Ne ku bi dest dana mû û diran û tirnax û ezayê cuda. Eger şek çêbû, gelo destê wî li mû weya çêrm ketiye? Mesela mêrkî destê tişek ket ema kete şubhê şekê got gelo destê wî li mû ketiye yoxsa gelo destê wî ji çêrm ketiye veya li mehrem veya ecnebî. Yani mesela gelo destê min jina mehrem mesela veya hûd jina ecnebî ketiye em bêjin xûşka wî ye di heb jin hebiye yek xûşka wî ye yek yê xerîb ye destê wî destê jinekî ketiye ema ketiye şekê belkî gelo destê min xûşka min ket veya destê min hevalê xûşka min ket ewî xerîb ket gelo ez ê ça bikim wî çaxî gelo dezmêj dişkê naşkê wî çaxî kete şüphê kalkê xelîfe dibije wudû betal nabe vê duruma han da dezmêj betal nabe. Eger kesîn bizanbe destê wî xûşka wî ketiye zaten betal nabe. Eger kesîn bizanbe destê wî keçka dinê ku nemehrem e, ecnebî ye, xerîb e ketiye Kesîn betal dibe. Lê belê kesî nizane ketiye şubhê zane destê wî yekî ketiye ema nizane gelo vê ketiye gelo vê ketiye ew çaxî dezmêja wî betal nabe. Eva jî mesela otobêza da şehrê mezin da û meriv cana diçe te dinihêrê destê te tiştekî dikeve ema gelo destê te mêrekî ket gelo jinekî ket. Wî çaxî ev fetva hanê meriv dikare pê emel bike. Mesela ka din jî ev e, wudû betal nabe ji xatî mesela go destê meriva jinekî keve veya jinekî mêrekî keve ev jî ewana jî namehrem bibin. Ê anegorê wî ya mesela ê xatiya meriva, metê meriva, apê meriva, xalê meriva, kalkê meriva, pîrkê meriva hene, xwişkê meriva, birê meriva hene, Hinekî dî jî hene, gelo dezmija wan çaye? Kalkê xelîfe vana teker teker îzah dike. Dibêje çi? Wudû betal nabe, dezmêj betal nabe ji xatî, xatiya merva, we metik, meta merva, we apa, mesela ey dinê mêr bû behsa. Me tu xatî kir. Îja niha ewî xwî dezmê jin e. We apa, apî wî be mesela veya xalî wî be mesela çi yê wî yanê çi xatiyê xatî xatiya xatî met meta metê çi yê usûlê wî veya xatiya diya wî xatiya bavê wî meta diya wî meta bavê wî çi nesebî evana jî çi nesebî bin ji heseb neseb mesela çi jî redaî yan jî meta şîr şîrxwarinê meriv wextê şîrê jinikekî dixwe xwişka wî dibe xatiya meriva. Û mesela çi nesebî dibe çi jî redaî dibe yanî yê şîr de çi jî neseb dibe wî çaxî destê meriva wan keve dezmêja meriva betal nabe. Bi xilaf ewladê wan. Yanî destê meriva xatiyê keve, metê bikeve, apa bikeve veya hût xatiya xatiyê mes meta metê, xatiya xatiya xatiyê, meta meta metê, xatiya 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 xatiyê heta jorî. Evan jî çi nesebî bin, çi redaî bin, şîr bin. Dezmêja meriva ji van naşkê lê belê bi xilaf ewladê wan lê destê meriva ji mesela qîza xatiyê bikeve veya qîza metê bikeve, kurê apê bikeve, kurê xalê bikeve mesela ew çaxî betal dibe. Ha gotiye çi bi xilaf ewladê wan yanî yê wana betal nabe lê yê ewladê wana betal dibe. Hem betal nabe ji bav û kala kalka. Yanî bavê meriva, kalkê meriva, bavê bavê meriva, kalkê kalkê meriva wisa ha heta jorê here dezmêja meriva ji wana jî betal nabe. Hem ji dî û pîrka hem jî destê meriva diya meriva, pîrka meriva bikeve dezmêj betal nabe. Çi yê wî Çi yê usûlê wî. Eva jî çi mesela diya wî ya, diya diya wî ya, diya diya wî ya, diya diya wî ya heta hevras. Bavê wî ya, bavê bavê wî ya, bavê bavê wî ya, bavê bavê wî ya heta hevras çi yê wî, çi usûlê wî û destê meriva li wan bikeve, destmêja meriva betal nabe. Eva jî eyne qaydê hêja çi nesebî be, çi jî redaî yanî bi şîr be, çi anegorê heseb bibe, çi jî anegorê şîr bibe. Wî çaxî dezmêja meriva ji wana betal nabe. Hem betal nabe ji xwe, xwe yê xwe. Yani xwişk. Anegorê zimanê me kurmancê Bazîdê Celaliya em dibêjin xwişk lê yê yaliyê mesa Bîtlisê wan derûna Diyarbekir dije xa min. Kalkê Xelîfe jî xa gotiye. Hem betal nabe ji xwe yanê ji xwişkê. Û bira hem jî birayê meriva. Destê meriva lev keve Birayê Merve, xwişkê Merve dezmêj betal nabe. Ev bira jî, ev xwişk jî çi nesebî çi jî redaî be. Çi xwişk birayê Merva nesebê bibe, çi jî xwişk beravê birayê Mervayê ji şîr bibe, dezmêja Merva bi wan betal nabe. Hem jî ewladê wan. Yanê destê Merva birayê Merva bikeve, xwişka Merva bikeve. Hem ji wan hem jî ewladê wan bikeve û çaxî dezmêja Merva betal nabe. Eger çiqa berjêr herin jî. Yani ewladê wana çiqas berjêr here, kurê wî, kurê kurê wî, kurê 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 wî, qîza wî, qîza qîza wî, qîza qîza xwî, qîza kurê wî, kurê qîza wî ha çiqa berjêr bibin, a dezmêja Merva wana Betal nabe. Mesela ka dijî wiha ye, wuzû betal dibe, dezmêj betal dibe bi destdana baltûzê. Meriv destê xwe bide baltûzê, dezmêja meriva betal dibe. Hem ji xatî û metikê zewcetê. Hem xatiya jina meriva, metha jina meriva, meriv destê xwe wana bixe, dezmêja meriva betal dibe. Binêre sê heb tiştê muhîm ku ev çi ye, meriv destê xwe bide baltûzê, dezmêja meriva betal dibe, meriv destê xwe bide xatiya jina xwe veya xût meriv destê xwe bide meta jina xwe, wî çaxî dezmêja meriva betal dibe. Hem ji hêwiya xesûyê. Mesela xesiya meriva wekî diya meriva ye, dezmêja meriva destê meriva lev keve ya wan her da betal nabe. Lê belê hêwiya xesûyê yanê jina mêrî wî yeka dinê ye, ew xesî xesiya me ye. Ey dinê xesiya me nîne, ew hêviya xesiyê ye. Ji bona wî dezmêja meriva ji wana jî dişkî, betal dibe. Ne ku ji xesûyê we usûlê wî. Yanê ewa mesela ji ha ne ji ku ji xesûyê, ji xesûyê naşkêyî. We usûlê wî, hem jî usûlê xesiyê. Yanê diya xesiyê, bavê xesiyê, diya diya xesiyê, bavê bavê xesiyê, heta Hezret Adem, heta Hezret Hewa çiqas here, dezmêja merve xesî û diya xesiyê, bavê xesiyê heta Hezret Adem naşkê, lê belê hêviya xesiyê dişkê. Hem betal nabe wudu ji zewceta kurê. Çi nesebî çi redaî. Kurê merva hebe, ev kur jî çi kurê nesebî be hem jî çi jî kurê şîr be û jina kurê merva jî hebe, van her di halê han de dezmêja merva ji zewceta kurê merva yanî jina kurê merva betal nabe. Hem kurê kurê wan, hem kurê wan hem jî kurê kurê wan dezmêja merva betal nabe çiqas berjêr herin. Ji eger çiqas berjêr herin jî. Çiqasî berjêrê herin jî dezmêja merva jina kurê merva jina kurê kurê merva jina kurê kurê merva jina kurê kurê merva heta jêrî her dezmêja merva betal nabe. Hem ji keça jina wî hem ji ewladê wî ewladê wî keç. Eger çiqa berjêr herin. Yanî mesela hem kur be hem qîz be çiqas berjêr here dezmêja merva jê betal nabe. Lakin ji zewceta kur kurê jin betal dibe. Ji kurê wî be betal nabe lê jina Kurê jina wî be. Yanî ew kurê jina wî ji cîkî dinê haniye. Mes jinkekî mêr kiriye, ji ya kurek bîye, paşê mêrê wî miriye, îca hatiye yekî dinê kiriye. Ew mervê mêrê wî teze û mesela bûye diya bûye mêrê diya wî gedê, lê bele ew geda kurê wî nîne, kurê mêrê dinê ye. Ew jî çû zewicî mesela. Osane ew jina kurê jinkê û eleqa wî, eleqa vê mêrkê teze tine, ji bona wî dezmêja wî jinkê wî bavê dezmêja jina kurê jina merva, jina kurê merva û vê mêrkê ve hevdî dişkê. Ji bona wî gotiye çi lakîn ji zewceta kurê jin betal dibe yanê ji jina kurê jinkê dezmêj betal dibe. Kurê wî xwe nîne kurê jina wî ye. Kurê jina wî ye li mêrekî dinê. Ne ku ewladê wî yanê ewladê jinkê na. Yani ew mes ewladê wî kurê wî ya keçika wî hebe û şaxê ew jî dibe zarê wî dibe kurê wî dibe keçika wî ji wana betal nabe lê ji jina kurê betal dibe mesela. Ji vanê gotiye ne ku ewladê wî yan ewladê kurê jin. Yani ji ewladê kurê jin ji ewladê kurê jin betal nabe lê jina Kurê jinkî dezmêj betal dibe. Hem wudu betal dibe ji ezwacê pêxember eger çi heram e nîkaha wan. Tabi ewa ji bona zamanê sehabiya re dibêje îro tiştekî wiha tune. Jinê pêxember sallallahu teala aleyhi sellem ça Quranê gotiye we ezwacuhu ummehatukum jinê pêxember gotiye diya wan e. Îca feqet ev dêtiya hanê jî dezmêj dîsa jê dişkê yan ji bona gotiye Ji ezwacê pêxember eger çi heram e nîkaha wan, çiqas ku ser mislimane mislimana nîkaha jinê pêxember heram be jî, dîsa dezmija wana li hevdê dişkê, ewa jî hukmekî şerîetê wisa gotiye. Îro îdî îmkana vê hukmê nemaye. Ebeden, ebedî wila rexşî heram e nîkaha wan ji bona wî û dezmij jê dişkê. Li ser ummeta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hem ji zewceta murşîd. Ji zemanekî hinek însan derketine ku belkî esra me de jî dibe, piştî me jî dibe. Demek zemanê kalkê xelîfe eva hildane munaqeşê tartişmiş kirine, ji hev pirsîne. Însana jî tiştê aha cana muhîm nebin jî pêş de diçin pey diçin tênê. Ji bona wî ca Sûrî hatiye pirsî. Ca meseleka di jî heye, demekî kalkê xelîfe wî çaxî ev mesela hanê dîtiye. Mesela em bêjin hatine ziyareta wî ya û destê wî paç kirine, destê jina wî paç kirine veya xût em bêjin hine şêx murşîdê dinê hebin yê beriya kalkê xelîfe di esra wî de. Ca sofiyê wan hene, murîdê wan hene. Mesela ji şêxê xwe re bavo kalko dibêjin û jinê wan re dayê dibêjin, pîrkê dibêjin. Veya xwe îşte mesela wana nêzîkê xwe dibînin, xwe jî qasî ewladê wan hurmet dikin, dibînin. Îja diçin destê wan, destê jinê wan jî paş dikin. Veya jin tênê destê şêx paş dikin. Em bêjin mêr jî diçin destê jina şêx paş dikin. Îja gelo vê meselê de dezmij dişkê naşkê. Ji wî çaxî demek hineka dîqat nekirine. Gotine dersa bavê me naşkê isa gotine ema kalkê xelîfe hukmê şerîetê gotiye gotiye çi? Hem ji zewceta murşîdê jî wudû betal dibe. Yanê çi şêxê meriva çi be ew önemlî nîne. Ji bona dezmêj betal dibe ne nabe du tişt heye. Yek neseb yek jî şîr. Ev her do dinhêrî din anegorê nesebê gel gel û xwişka wî ye, diya wî ye, bavî wî ye, meta wî ye, xalê wî ye, apê wî ye, xatiya wî ye veya xwe anegorê şîr. Diya wî ye, diya şîr, bavê şîr, meta şîr, xatiya şîr, kalkê şîr, pîrka şîr, apê şîr, xalê şîr. Eger wiha be van her rêya de dezmêj keştandin nekeştandin bellî dibe. Lê bêje ev şêxê min e, jina şêxê min e, bavê şêxê min e, diya şêxê min e, Ewana ölçî nîne. Ji bona wî meriv dest jinekî here destê ya destê şêx lev keve dezmija her da dişkî. Mêrekî here destê diya şêxê xwe veya jina şêxê paş ke dezmija wî jî dişkî. Ji bona wî kalkê xefe gotiye hem ji zewceta murşîdê jî ji jina murşîdê jî dezmêja meriva dişkî. Ca niha tiştekî muhîmî dinî jî kalkê xelîfe bêje me îro dirêj kir feqet em ev jî wara bi kurtayî bêjin û îro vê mesela xwe bigirin. Dibêje hinga wuzû betal dibe ca kîngî dezmêj betal dibe ha di betal dibe eger ew mêr û jin bigihêje heddê şehwetê. Yanî zarê piçûk heddê şehwetê nizanin destê wan hev keve dezmêja wan betal nabe. Lê belê mêr û jin bigihêjine heddê şehwetê ewî çaxî dezmêja wan dişkê. Ku rabûna zekerê pek heddê şehwetê çi ye ew jî mesela însan anegorê şehwetê cinsiyetê muteesir dibe û meraqa cinsê li hemberê xwe Anegorê şehwetê balkêş dibe. Ewa wextê hate wî durumê hate wî qaydê û şaxî dezmêj dişkê ja ölçüya wî qayda wî çi ye? Ewa dibêje ez hemen bêjim derbas bim. Hinga wudu betal dibe eger ew mêr û jin bigihêjine heddê şehwetê ku rabûna zekerê ye di mêra de hem meyla qelbê ye bal cîmaê di jina de. Welhasis Welhasil di şeşa de yanî welhasil di salê şeşa de wuzû ji jinik betal dibe nabe, di heşta de jî betal dibe. Yanî wextê meriv tê jinekî de werê emrê wî werê şeşa destê meriv lê keve betal nabe û heşta betal dibe werê hefta jî tê de şubhe heye. Ana gorî mezhebê Şafî hefta heft sala şubhê ye. Şeş hê naşkê heşta kesên dişkê wî çaxî dezmêja wana betal dibe. Meseleka di jî heye ew jî haye dije ava tehûr nagere mustemel ava temîz ava mustemel nayê hesayî bi daxilkirina dest mer destê têxe nav ava temîz ewa nabe ava mustemel. Yanî dîsa careka din dikarî bi wî dezmêj bigirî. Weya cuz e ji beden, mer cuzekî bedenê xwe ew cuzî temîz be têkeve nav avê, hem bi vexwarina ji wî, mesela derxe ji wî ya hinekî avê bixwe, berî vêdûrok bilind dikirin peşkekî dixwarin û devê mêrikî ji gerikî temîz bibe. We bi hejandina tê de, cana aha destê xwe lê dixist av dihejand mîsalen. Ewana avê mustemel nakin. Mana wî çi ye? Eger av bibe mustemel bi wî ferziyetek radibe careka dinê tu nikarî bi wî avê dezmêj bigirî veya guslê bigirî. Ema bi destê merva ku temîz be têkevê cunûb nebe, tiştekî necîs tê de tune be têkevê derkeve ne bi niyeta dezmêj girtinê ne bi niyeta gusil girtinê meriv destek têxê wî çaxê eva ava nabe mustemel meriv bi wî avê cara dudiya jî dikare mesela Dezmêj bigire veya guslê hinde. Wiha gotiye çawa ke ekserê cahila wisa zen dikin. Ekserê cahila hinekî nezan hene û wisa zen dikin. Mesela avekî temîz e, destê mêrikî temîz e dixê, dibêje bi vî dezmêj na avê hirdişîne, hinek wisa zen dikin lê wisa nîne. Ji bona wî dibêje evî bizanbe. Meseleka din jî ev e, heram e li ser bêwuzû mervê bêdezmêj Nimêj, nimêjkirin heram e we tewafa beytê, meriv here mala Xwedê Teala Kabe tewaf bike ew jî heram e. We destdana Quranê, meriv destê xwe bide Quranê ew jî heram e. Hem kîsê kîs û sinduqê ku Quran tê de ye. Hinek kîs hem ji sindiq çêkirine, xisûsen ji bo Quranê çêkirine, meriv Quran têxê, ewa kîs û sandiqa Quranê ye. Meriv destê xwe bide wî ew jî heram e. Ne ku yê vala. Eger ew kîsa vala be, ew sandiqa vala be, Quran tê de tune be, heram nîne meriv destê xwe bidê. Lê belê kîs, sandiq xisûsen ji bo Quranê çêkiribin û Quran jî hem jî tê de be, wî çaxî meriv destê xwe bide wî ya bê destmêj dibêje ew jî heram e. Lakîn caîz e îmkandêrana sibyana ji hemla Quranê. Lê belê caîz e meriv îmkan bide zaroka ji bona Quranê heml bike, bikişîne, hilde, bihere bîne, wî çaxî caîz e. Lewra emrê salê zaroke nehatiye salê heramî. Ji bona wî dibêje çi? Lakîn caîz e îmkandêrana sibyana zaroka ji hemla Quranê. Ji bo telîma wan feqet. Ew jî ji bo çi? Ji bo telîmê. Wextê zar diçine mektebê Quranê dixwînin, telîm dikin, ew çaxî wan re meşeqet dibe, ji bona van zarana ji bo telîmê ê Quran dikare bê destmêj hilde here Quran qursiyê here camî here medresê bixwîne, ji bona wî meriv îmkanê dide zaroka. Sunneta rabûn ji ber mishefê. Yekî Quran hanî ku meriv ji bo hurmet Quranê bide kifşê li ber mishefê rabe sunnet e, her wekî ji ber alim a. Çawa ku li ber alimek hate hindir meriv ber wî rabe hurmet lê nîşan de ewa sunnet e, wek viya wextê Quran hat meriv destê xwe bidê Quran hat û meriv li ber Quranê rabe hurmet Quranê re nîşan de Ew jî sunnet e. Kalkê Xelîfe wiha me re behsa dezmêjê kir, hem jî meselê derheqê dezmêjê yê muhîm me re gotiye. Xwedê Teala rehma xwe lê ke, Xwedê Teala we jî razî be, me têxe ehlê Quranê, ehlê îmanê, ehlê tesdîqê, me hemiya roja qiyametê ew mervê ku pêxember ça mizgînî daye gotiye roja qiyametê ummeta min ji ummetê dinê yê dûr ve werê kifşê. Ji wan re yê bê gotinê Ğurretul Muheccelîn yanî ser çavê wana û milê wana em bêjin cihê dezmêjgirtinê parlamîş dibe wek îşqa. Ça mesela erebe şevê wextê diçe fara erebê vê dikeve îşq dûr ve tê kifşê. Ê ji ummeta pêxember jî wextê mehşerê de wî çaxî ser çavê wana milê wana ew cihê dezmêj girtine wî çaxî ew ê wek farekî yê Parlamîş bibe. Viya re jî Ğurretul Muhaccilîn dibêjin. Xwedê Teala me bigihîjine ji wan ummetê ku li ser dezmêjê dewam dikin û bi dezmêj îbadetê xwe dikin, tewafaq dikin, Quranê dixwînin û me bin bayraqa Hezret Muhammed roja mehşerê heşr bike. Amîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.